Temaşevanên hêja pêşniyaryasaya ku rê li ber çekdanîn û daketina gerîlayên PKK'ê vedike, hûn zanin doh di Komcivîna Giştî ya Parlamentoya Tirkiyê de êdî bi berferehî hate nirxandin û bi piraniya dengan jî pesend bû. Kîjan partiyan dengên herî zêde yên belê dan, kîjanan dengên kêm dan, em ê niha bi riya grafîkekê bi hev re bibînin ji ber ku di nava hinek partiyan de hinek parlamenteran gotiye belê hinekan jî gotiye na. Bi vî awahî mirov dikare nîşan bide bi giştî 592 parlamenter amade bûn di civîna doh de. 31 ji wan beşdar nebûbûn, 31 parlamenter ne amade bûn. Got û bêja wan 10 demjimêr û nîvan dirêj kir. Gelekî dirêj kir bi rastî gotûbêj, piranî jî Îyî Partî nerazî bû, herî zêde parlamenterên Îyî Partiyê axivîne di wan 10 demjimêr û nîva de û li dijî projeyasayê axivîne. Bi giştî 467 dengên belê derketine ji ji temamiya wan parlamenterên ku amade bûn. 87 parlamenteran gotine na, nexêr, heft parlamenter jî bê alî mane, ne gotine belê ne jî gotine na. Eger em bêne ser partiyan yek bi yek em pê de biçin, AK Partî partiya herî mezin e ku parlamenterên wê zêde ne, ji hemiyan zêdetir in. 277 parlamenterên AK Partiyê hene, 268 ji wan amade bûn û dengê belê bi kar anîne, neh parlamenterên wê partiyê ne amade bûn. Dibe ku ji ber hinek sedemên kesa kesayê kesatî bin ango şexsî bin, nexweş bûbin yan karekî wayî din hebe beşdar nebûne. Eger em berê xwe bidine Dem Partiyê, 56 parlamenterên Dem Partiyê hene, 55ê wan dengê belê bi kar anîne, parlamenterek beşdarî civînê nebûye, sedem nehatine eşkerekirin bêguman her yek ji wan sedemekî wan hebûye ku neçûne di wê civînê de beşdar nebûne. Partiya din MHP ye ku ji destpêkê ve destpêşxer bû di vê projeyasayê de û di temamê pêvajoya çareseriyê de MHP 46 parlamenterên wê hene, 44an ji wan dengê belê bi kar anîne di projeyasayê de, du parlamenter beşdarî civîna parlamentoyê nebûne ji wê partiyê. Em bêne ser Partiya nû ya ku ji CHP'ê cuda bû bi serokatiya Ozgur Ozel 91 parlamenterên wê hene di demeke kurt de 91 parlamenter ji CHP'ê qut kirin birine cem xwe. 54 dengê nexêr ji wê partiyê hatiye bikaranîn ji bo vê projeyasayê ji ber ku nerazî bûn hineka ji wan eşkere digotin em qebûl nakin em ê bêjin na 35 dengê belê hene du jî beşdar nebûne di civîna doh de. Î Partî ew partî ye ku ji destpêka vê pêvajoyê ve her li dijî pêvajoyê ye, vê pêvajoyê weke xiyanetekê li hemberî Komara Tirkiyê dinirxîne, bi wî rengî jî liv û tevgera wê jî li gorî wê helwestê ye bi rastî. 29 parlamenterên wê hene, her 29 amade bûn û dengê nexêr, dengê na li hemberî projeyasayê bi kar anîn. Gotûbêjên tund jî li gel aliyên din kirin gihîşte asta ku deng jî bilind bibin. CHP hûn dizanin rastî perçebûnê hat, partiya nû jê cuda bû. Niha tenê 44 parlamenterên CHP'ê mane. 29an ji wan dengê nexêr bi kar anîne. Du parlamenteran dengê belê bi kar anîne. 14 parlamenterên vê partiyê jî neçûn di wê civînê de beşdar nebûn. Rewşa CHP'ê jî bi vî awahî bû. Partiya Demokrat ji xwe yek parlamenterê wê heye wî jî dengê na bi kar aniye li hemberî projeyasayê. Partiya Yenîden Refah ji nû ve Refah ku kurê Necmedîn Erbakan, Fatîh Erbakan serokatiya wê dike. Bêguman gelek rexneyên wan jî li ser vê projeyasayê hebûn. Ew dixwazin biçe di têkeve referandûmê, bi riya referandûmê biryar were dayîn ka çarenivîsa PKK'ê çi be. Çar parlamenterên wê hene lê di dawiyê de gotin rexneyên me hene lê dîsa jî dengê ango. Gotibû em nabêjin erê û em nabêjin na jî lê dengên bêalî wê partiyê bi kar anîn. Partiya Riya Nû, Yenî Yol, ji ji sê çar partiyên ku hev girtin pêk tê ev partî. Sê çar partî di nav de beşdar in. 16 dengê belê ji wê partiyê bo projeyasayê hatine bikaranîn. Sê parlamenterên wan bê alî mane, ne erê ne na bi kar neanîne, parlamenterek jî beşdarî wê rûniştinê nebûye. Parlamenterên serbixwe jî hene bêguman, ji nava parlamenterên serbixwe jî heft parlamenteran dengê belê dane wê projeyasayê. Piştre Hüdapar heye, Hüdapar jî çar parlamenterên wan hene, her çaran jî dengê belê bi kar anîn û piştgirî dane wê proje yasayê. Her çiqas rexneyên wan jî li ser vê pêvajoyê û li ser proje yasayê hebin jî dîsa qebûl kirin, pesend kirin. Partiya Karkerên Tirkiyê Tîp sê dengê belê dane vê proje yasayê. DBP ku yek ji pêkhateyên dem Partiyê ye, du dengê belê dane projeyasayê, partiya EMEP heye du dengên belê dane vê projeyasayê. DSP dengekî belê daye vê projeyasayê, partiya Saadet jî bi heman rengî dengekî belê. Doh di parlamentoyê de bi kar anî û projeyasa bi piraniya dengan pesend bû, êdî niha yasa ye lê bêguman yekser nakeve warê cîbicîbûnê. Rapora MÎT'ê pêwîst e, rapora MGK'ê, Desteya Ewlehiya Tirkiyê pêwîst e ku pesend bikin, bibêjin pkk çek danîne, bi awayekî meydanî divê pesend bikin, pkk çek danîne û êdî wê dakeve, xwe fesih kiriye. Piştî ew rapor bêne pêşkêşkirin ji bo Serokkomariya Tirkiyê û di rojnameya fermî de jî belav bibin êdî wê ev yasa têkeve warê cîbicîbûnê û şeş mehan dem heye ew kesê ku bixwazin serî lê bidin sûdê jê wergirin di nava wan şeş mehan de wê karibin biçin serî lê bidin û sûdê ji vê yasayê wergirin.